Mêrdîna zêrîn, kêl bi kêl hatine hûnandin xaniyên te, ji serê kelehê heta deşta te. Banî li pişt banî rêz bûne avahiyên te, li hember rojê her kes rêz digire ji hev re. Mirov têr nabin ji nêrîna te, mîna jinek bedew û xeml û xêza te. Qesr û bircên serê kelehê taca te, şaristanî rêz bûne li ser dawa te. Demsal tev xweş in li ser erda te, lê tu ji wan nakêje havîna te. Zarok rêz dibin li ser textên xwe, xeyalên wan digihêjin stêrkên asîmana te. Şevên te bi çîrokan dewlemend in, tirsa hemû dilan Şêxmaran û Pîrebok in. Awaza dîroka veşartî dengbêj in, ji evîna qedexekirî re bi şev û rojan dibêjin. Êzîdî, misilman û suryanî dest didin hev bi xwişk û biratî. Axaftinên wan bi çar zimanî xaka te dixemilînin mîna bihuştî. Xan û camî, medrese û dêr tev hatine afirandin bi huner. Ermenî bûne neqaşê bajêr, navê te li dîrokê nivîsandin bi tîpên zêr.